Em ê mêzênin. Sûretê Ehzab ayeta 36. Sûretê Ehzab ayet 36. Ayeta beriya niha got sûretê Nûr de me gotî. Digo çi? Digo gotina bawermenda ewa Wexta ku dawa wan hate kirin bal Xuda û Resûlê wî be ji bo ku Xwedê û Resûlê wî hukmekî, qerara xwe bidin, hakimtiyê bikin. Heke tu bawermend î û me got na xwe were bê Xwedê û Resûl çi hukm kiriya me hakimtiya Xwedê, qanûna Xwedê qebûl bikin, dê bêje semî'na we ata'na, ya Rebî me gotina te me bihîst û me jê re îtaat û teslîmiyet kir. Bawermend ev e. Divê ku hakimtiya Xuda û Resûlê wî qebûl bike. Di vê ayetê de jî tiştê vê meseleyê ji me re şîrove dike, zelal, berfereh tênê berferehî tênê berçav. Di ayeta sûretê Ehzab, sûretê. Sûretê Ehzab ayet 36 Wa ma kane lî mu'mînin we la mu'mînetin Nîne, çênabe, heq nîne ji zilamekî bawermend û ji pîreke bawermend re. Heqê wan nîne. Kengî? Îzâ qazallahu we rasûluhu emren Wexta ku Xuda û Resûlê wî tiştek hukm kirin, qerara tiştekî dan. Got ev tiştê henê serbest yan ev tiştê henê yasaq. Vî tiştî bike ya vî tiştî neke. Helal yan heram. Yanî Xwedê û Resûl qerara xwe dan. Ha êdî zilamekî bawermend û pîreke bawermend heqê wan nînin. Wextê ku vî Xuda û Xuda û Resûl qerara emrekî, îşekî dan, êdî heqê vî zilamê bawermend û vê pîreka bawermend nîne ku en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim. Çênabe ku di wî îş û karê xwe de Çênabe ku di îş û karê xwe de ew bê em ê bi keyfa xwe bin, em ê tercîhekê bikin, em ê seçimekê bikin, em ê hilbijartinekê bikin, ka em ê qerara xwe bidin, em ê ji xwe re tiştekî bineqênin. Ya Xuda û Resûlê wî qerara xwe da. Êdî tu nikarî ji xwe re tiştekî bineqênî, tu nikarî qerarê bidî. Weke ku niha tu mêvandarî tu herê malekê. Xwediyê malê ku qerara xwe û tiştekî da, Êdî li mêvana teslîmiyet dimênî. Mêvan nikarin di di malê de, di mala ku çûne mêvandarî de nikarin zêdekariyê bikin. Nikarin xwediyê malê tune hesê bikin bê em mêvan di vê malê de em ê qerara xwe bi ser û dilê xwe bidin. Em sê çar hem mêvanê we hatina, belkî em deh hebin, belkî em sed hebin jî em gelektir in ji te ey xwediyê malê. Me va sed heba me çi qerar da esil em in. Dilê me çi xwest, em çilo bikin, çawa bikin, vî xanî bi çi hawayî têr bikin esil em in, çênabe. Win sed heb jî bin, win hezar heb jî bin, win li ber xwediyê malê win tune têne hesabê. Xwediyê malê yeke jî qerara wî, gotina wî ser ya we hemû re ye. Gava xwediyê malê qerara tiştekî da, tê hesabê we win ê qebûl bikin, nayê hesabê we win ê ji wê malê biqeşitin win ê herin. Çênabe hûn di mala xelkê de hûn hakimiyet û yonetima xwediyê malê hûn ji malê bistênin. Tê hesabê te tê rûnê, wê îkram û xizmet ji te re werê kirin. Lê nayê hesabê te tu bê ez ê mezinatiyê û hakimtiyê û yonetima malê kime bin destê xwe de, hingî dibê ku tu ji wê malê bi qeştê herî. Çênabe tu di mala xelkê de tu mezinatiyê bikî. Eydî gelî însan e, em însan jî eynî wilo. Ha em ebdê Xwedê ne, em li ser erda Xwedê ne. Em tî dibin em ava Xwedê dibixwin. Ava ku Xwedê çêkiriye em dibixwin. Ane oksîjena ku Xwedê daye em didin û distênin. Bi vî çavê ku Xwedê daye me em dimêzênin. Bi vî guhê ku Xwedê daye me em denga hes dikin. Bi vî ziman û devê û qirikê ku Xwedê daye me ane em xeber didin em diştexilin. Bi vê tifa ku Xwedê Teala di devê me de fabrîqa tifê çêkirî em bi vê tifê em niha karin biştexilin û em karin xwarinekê avekê daxwin. Got ev tif Xwedê Teala di devê me de ne çênekiribana devê me zip û ziwa bûbana me nikarîbû em em biştexilin. Me nikarîbû em gezek nan bixwin. Me nikarîbû em ti îşî bikin. Bi vî destê ku Xwedê daye me em îş û karê xwe dikin. Bi vî lingê ku Xwedê Teala daye me em dimeşin. Bi vî qelb û gurçik û kezeb û rûvî û fatereşkê bê çiyê Xwedê Teala ev tiştê di hinavê me de çêkiriye em jiyana xwe heyata xwe berdewam dikin. Bi van team û fêkî û şînayî û dexl û tiştê ku Xwedê Teala van vîtamîn û tiştê ku çêkiriye em heyata xwe berdewam dikin. Divê ku naxwe gava Xweda qanûnek, şerîetek. Ji me re şiyan weke vê Quranê divê ku em çi bikin? Em jê re teslîm bibin. Çênabe ku em bêna wele ka em ê seçimê bikin. Em qanûna Xwedê qebûl nakin, em ê ji xwe re qanûn û nîzamekê bi ser û dilê xwe em ê çêkin. Bi ser û dilê xwe tu nikarî bikî. Tê hesabê te. Qanûna Xwedê tê hesabê te tê qebûl kê, nayê hesabê te, dena xwe nimetê Xwedê nexwe, ji ser erda Xwedê here û ji bin ezmanê Xwedê derkeve. Tu karê wilo bikî. Tu karê ji bin erda ji bin ezmanê Xwedê û ji ser erda Xwedê herî. Tu karê herî devereke ku tu ava Xwedê lê nevexwî. Wekî ku tu mecbûrî ava Xwedê vexwî. Wekî ku tu mecbûrî oksîjena ku Xwedê şiyandiye tu bidê û biserî. Wekî tu mecbûrî team û fêkiyê ku Xwedê çêkirine tu bixwî û ê dina xwe tu mecbûrî qanûna wî jî. Haydî çênabê. Kesê ku çi zilam çi pîrek got bê em bawermend in, heke tu ez bawermend im, piştî ku Xuda û Resûlî wî qerara xwe û tiştekî dan, got ev tiştê henê serbest yan yasaq, helal yan heram, vî tiştî bike yan neka, tu nikaribê ka em ê sê çimê kin. Ka hele bê ma milet dibê çi? Weke niha dewletê dinyayê hemû çi dikin? Qanûnê Xwedê a avêtine derekê, Avêtine dere henê berê xwe jê diguherênin ya dibê ka mê seçimê bikin, referandumê bikin. Milet qerara xwe çi da bila hakimiyet ji milet re bê. Milet got ev tiştê yanê serbest serbest, got got yasaq yasaq. Cezayê filan tiştî bila çi bê, cezayê wî bila hebe, bila nebe. Cezayê wî çi bê bila milet qerarê bide. Yaw heqê we nîn hûn qerara bidin. Ji xwe Xwedê û pêxember berê qerara xwe daya. Gotiye dizî heram e. Zina heram e, îçkî û qumar heram e, faîz heram e. Ê ku diziyê bike destê wî yê jê bibê. Ê ku zinayê bike yê were kuştin heger zewcandî bê, heger nezewcandî bê wê seddar lê bikevê. Ê ku yek yekî kuştinê bike ew jî were kuştin heger xwediyê wî wî efû nekin. Ê ku wî efû bikin hingî nayê kuştin wê xwîneka mezin û giran ê jê were standin. Xwedê qerara xwe daye dibê ya hûn ê wî bikujin qisasiyetê bikin. Ê ku kuştinê bike ya hûn ê wî bikujin ya jî hûn ê xwîneke giran jê steynin. Ê qanûnê beşerî dibê na wela em ê çi bikin? Dibê ka em ê seçimê bikin. Bila qerara wî dibê em ê wî bikine hepsê de. Ew qerarê ji xwe re didin. Cezayê diziyê ya Xwedê qerara xwe da dibê ê ku diziyê bikin wessarîqu wessarîqetu feqte'û eydîhuma. Zilamê ku diziyê bike, pîreka ku diziyê bike dibê destê wa jêkin. Xwedê û Resûl qerara xwe dan, dibê destê wa jê kin. Qanûnê beşerî radibin çi dikin? Dibê na wela min desta jê nakin. Ê tu desta jê nakî dibê ez ê wî kime hepsê de. Salekê, şeş heyva, heyvekê, deh heyva. Tê kê hepsê de. Ê êdî te kire hepsê de êdî dev ji diziya xwe diqerê. Ev hepis jê re dibê tirs, çareserî jê re çêdibe ku êdî dev ji diziya xwe birdê. Na, her roj di televîzyona de em nabihîzin. Got bê ev dizê henê hatiye girtin, ev cara sedî ye, ev cara dusedî ye, ev cara sêsedî ye ku dizî kiriye, hatiye girtin, hatiye berdan, hatiye girtin û hatiye berdan. Ya ev 300 cara ev kesê henê ji bo diziyê dikeve hepsê de heyvekê, de heyve, sê heyve salekê dimênê û derdikeve. Ey qanûnê beşerî, ev cezayê ku tu diyê de ev 300 carin tu wî ceza dikê, tu dikê hepsê de û dev ji diziya xwe naqerê. Çima tu qanûna Xwedê ku gotî destê wî jêke tu pêk nayênê? Heke tu misliman î divê ku tu pêk bênî. Heke tu ne misliman î ew tiştekî dî ye. Tu pêk nênî mana ku tu ne misliman î. Ka bila ew diz zanibe ku destê wî yê jê bê. Şoxtê ku êdî xwediyê wî di nav dewletê de hebin, xalê wî hebin, heval zilamê wî hebin di nav dewletê de, wî çiqa dizî û sixtekarî û hîle kiribê jî ew ti carî nakeve hepsê de jî. Şerpezê rebenê got bêxweyî ne kesekî wa nîne xal û ti kesekî wa di nav dewletê de nîne gava diziyekê tiştekî xetakê bikin ew ê cezayê xwe yê bikişênin. Lê heger zilamê wî di nav dewletê de hebin û xalê wî hebin û perê wî zêde bin bidê hakima û bidê zilam milamê dewletê ji xwe wî nakeve hepsê de jî çiqa jî kuştin kiribê û çiqa dizî jî kiribê û çiqa zulm û tadayî jî kiribê. Ka bila zanibê ku ê diziyê bike destê wî yê jê bê. Ka bila zanibê ê ku kuştinê bike ew jî werê kuştin. Bê ma wê herê kuştinê bike an na. Rabbê alemê ma nabêjê, Welekum fil qisasi hayatun ya ulil elbab. Gelî aqilmenda, gelî hişmenda di vê mesela qisasê de heyat û jiyan heye. Yanî çawa heyat û jiyan heye? Ew kes wextê ku zanibê wê qisas jê werê standin. Yanî yek yekî bikujî ew jî werê kuştin. Ku zanibê hingî naçe kuştinê nake. Ava heyata wî jî xilas bû û ya xwe jî xilas kir. Lê ji bo ku ji heps ji kuştin nîna hepis ji hepsê natirsê. Ji xwe ji ewil de qîma xwe bi hepsê tênê. Dibê ez ê herim. Sed salî jî di hepsê de razim û bila di hepsê de birizim jî dibe ez ê herim wî bikujim. Abê em ê her roj bihîzin hepis rê namênê di hepsa de ji diza û ji qatila û ji filana û ji bêvana îdî rê namênê dewletê wê wa berdê ê bê herin derkevin rê nema derkevin. Wê çi bikin? Ev 20 salî wê 10 salî wê di hepsê de maya derdikeve dîsa kuştinê dike. Ji hepsê natirsin. Xwedê û Resûl qerara xwe dan. Çima êdî hûn dev ji qerara Xwedê, qanûna Xwedê hûn diqerin, hûn diçin û ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin? Nexwe ku bawermend bê heqê wî nîne ku ew ji xwe re îş û karê xwe bineqênê. Wa men ya'sîllaha we rasûleh Kesê ku bêemriya Xweda û Resûlê wî bike, yanî bê ez qerara Xwedê û Resûl ez nas nakim. Ez vê qanûna Xwedê, vê şerîeta Xwedê ez qebûl nakim. Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Kesê ku wilo bike feqed zalla zalalen mubîna. Divê muheqeq ew ji rê derketiya bi rêşaşîtî ke eşkere eşkere ew ji rê derketiya. Ev însanê ku bê emriya Xweda û Resûlê wî bike ew ji rê derketiya. Wî riya xwe şaş kiriya, wî riya xwe xelet kiriya. Kesê ku vê qanûnê qebûl nekin, herin qanûn û nîzameke din çêkin, ew e di riya xelet de ne, ew e di rê şaşîtiyê de ne, ew e li ser riya dalaletê û kufrê û şirkê ne. Neûzûbillah. Xweda Teala me jê biparêzê. Naxwe ku bawermend bê, divê ku îtaata Xweda û Resûl bike. Bê emriya Xwedê û Resûl neke. Gava di dewletekê de mirovê wê dewletê, însanê wê dewletê bêemriya wan qanûnê dewletê bikin, dewlet nayê wan ceza nake. Dewlet nayê bi qirka wan nagirê. Dewlet nayê wan nakujê. Dewlet nayê wan nake heps û zîndana de. Çima ew dewlet, ew serokê dewletê ew jî însan ne weke te ne. Tiştekî wa ji te ne zêdetir e. Ew jî însan ne weke te ne. Qanûn na çêdikin. Gava tu biya wa qanûna nekê, got tu biya wa nekê, te tên ceza dikin. Lê ew bi xwe û zilamê dewletê biya wa qanûn, ew qanûnê ku ew bi xwe çêdikin, ew biya qanûnê xwe nakin. Tiştek ji wan re nîne, ew xwe ceza nakin. Lê got rebenê bêxweyî, şerpeza, ê gundî, ê bêkes biya wa qanûnê wa nekê, dewletê bi qirka wî digirê. Lê êdî ku zilamê dewletê bê, xal malê wî di nav dewletê de hebe û zengîn bê filan bê ew çiqa biya wa qanûna neke jî ceza ji wî re nîne. Ha êdî ey însano çima wextê ku tu biya qanûnê dewletê neke dewletê te ceza dike. Ê naxwe ê ku biya Xuda û Resûl neke ew ji rê derketiya wê Xwe Teala jî wî di dinya û axiretê de wî ceza bike. Belê.